Rêja kotaya jinan li Parlemanê Kurdistanê 30 sedê ye. Li parêzgehan jî bo rêveberiya ev rêjeyê berçav hatiye wergirtin û hejmareka saziyên mêrî û civakê jin bi rê ve dibin. Daîmen sehtkene şiyanê di jinkê ku şiyê zelamî kêmtir in û adeten hind bawerî nîne ku bêjin dê jin filan ew êdî filan kertî bi rê ve bet an filan şolî bi rê ve dibet. Adeten ew dibêjin afret bo hindek heku dibêjin hindek Mihamed mueyen wekî dibêjîn tedrîsê tibbê van ciha bi tenê dişêt bi rê ve bibet, li hemî ciha bawerî şiyanê wê nîne, ne li civakê me, seranserî alemê hema ev e heku dibêjin eweka cedelî ye. Herdem di civakê kurdî de bi çavek kêmtir temaşayî şiyanên jinê dikin. Bizanîn astengên dikevne di rêya jinên rêveber de çi ne? Ji ber me te du xêzana du berpirsatiya werdigirîtin. Ji ber hindê jî caran hindek arîşe û hindek îşkalat peyda dibin. Ev e jî ser hindê rastîn pêdiviya mirov rêkxistinekê demî de çêketin, rêkxistinekê di karî de çêketin. Rêkxistinê di hindê de çêketin dê çawa serederiyê digel her du la ketin. Çunkî her du berpirsatiyeke wisa ne ku divêtin mirov derheq derkevîtin. Ev e caran hindek îşkalatê biçîk çêdibin lê nabîte hûkarê hindê ku mirov serkeftinê di her du ga de neînîtin. Karî de rêveber çi jin bitin çi zelam bitin her ew kare dihête kirin, her ew bawernameya hey, her ew baweriye daye wê ku ev danaye vî cihî. Vêca ez xwe di jiyê xwe de ku ev e 15 sal e wek rêveberiyatiyê dikem çil qutabxanê di kiçka bitil amadeya bît, çil fêrê bît wek rêveberiya meşq û rahênan min hîç cêwazî neyte di nav bera ke regezê mê û nêr di vî karî de wek rêveber. Varî bi xwe bûn yek ji xalên giring ên ku cudahiya regezî bo posta nebît. Jin timamkera jiyanê ye, lewran xwe kêmtir nabînîtin ji zelamî. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.